Silav û rêz bînerên hêja ji stûdyên Dengê Amerîka li Washingtona paytext bi xêr hatina we dikin di vê bernama nû de ji Heftreng. Di vê bernamê de me çend raportên hunerî çandî ji we re amade kirine. Da bi hev re derbasî bexçê çand û hunera rengîn û zengîn bibin li Kurdistan û li cîhanê. Hunermendê Kurd Ehmed Guniştekîn yek ji hunermendên naskirî ye li seranserî Tirkiye û hin welatên din. Got bi şêwaza xwe karîbû bala galîriyên hunerê bikişîne û têkeve rêza hunermendên naskirî. Bi matîv û şêwaza xwe ya taybet. Em bi hev re hunermend Ehmed Guniştekîn û hunera wî ji nêzîk ve nas bikin. Her hunermend di jiyana xwe de şêwaz û naverokekê dihewîne. Şêwazê hunermend Ahmet Güneştekîn derya rengan e û naveroka hunerê wî jî dîroka mirovan e. Nîgar û peykerê Güneştekîn hêlekê de jiyana kurdan ronî dike û hêla din de jî rengê mîtolojiya cîhanê diteyisîne. Çîroka Güneştekîn mirov dibê qey di nav xizanî û bêderfetiyê de xwe veşartiye. Ew bi xwe gava behsa vê yekê dike evî wiha radigihîne. Çar pênc salî ber dest resim kiribû yanî îmkan hewqas zêde tune bavê min karkerî şirketa petrolê de dişixulî. Em şeş bira û xwişkekî me hebû em heft heb bûn. Bavê min ji min re boyax distand, torbê çîmentoya bi meqesê qut dikir, ji min re kaxit amade dikir ku risim min zehf çêdikir. Di afirandina her hunermendî de zarokatî û gihîştina hawirdorên wan cihê herî girîng digire. Jiyana hunermendê Hollandî Van Gogh di vî alî de mînakekî herî balkêş e. Lê jiyana hunermendê Kurd Ahmet Güneştekîn jî ji vê jiyanê ewqas dûr nîne. Di afirandina wî de jî em dibînin ku bandora bavê wî gelek derdikeve pêş. Tedî di îslamiyetê de bên risim guneh e. Lê belê bavê me li wa tiştê wiha nedinêrt. Got la tu wisa hes dikî wisa dewam bike. Her zarok bîdayetê di nav malbata xwe de şikil digire. Malbat çi ye, zarok jî ew e. Lê heke malbat jî bi xwe çîrokbêj, dengbêj an jî stranbêj be, zarok jî bi vê nevê dikeve bin van hestan. Güneş Tekin jî di vî alî de pîrika xwe mîna girtiye, lê xwe jî bi awayekî taybet afirandiye. Min ji zehf çîroka hest kir. Pîrika min Pîrkekî dengbêj bû. Pir çîrok û pir strana baş zanibû. Di her strana wî de ewk hebûn, çîrokekî hebû. Her nîgar û peykerê hunermend Ahmet Güneştekîn li serê çîrokekê hatiye daliqandin. Ew dema nîgar an jî peykerekî nenêrbaran jî çêbike di kûrahiya wî de vebir çîrok tête derbirîn. Wisa diyar e ku bingeha wî jî xwe spartiye şevbêrk û çîrokbêjên kurdan. Ji bo wî jî ew vê yekê wiha di şikefta devê xwe de derdixe. Min îca hêvara ez çûma ewka, şevbêrka, li wir jî dengbêj hebûn. Çîroka pir delal gotin, çîrokê destanî yanî du roj, sê roj, çar roj dom dikir. Yanî referansa hunerê min bû çîrokê mîtolojîk. Ser hunerê min de gelek tesîr kir, kultura me zêde zêde tesîr kir. Her hunermend Himan katê de gerokek e. Heke ger nebe mirov jî bivê nevê test dimîne. Ji bo vî jî hunermend Güneş Tekîn heya jî hatiye vên û feraseta xwe bi gerê sergeha dike. Li vê derê ger û çîrok bûye referansa hunermendê Kurd. Welatê Kurdistan her derê ez geriyam, peyde ez Anadolê geriyam. Yanî referansa hunerê min bû. Çîrokê me ê kultura me yê kevin, zemanê kevin dixim vê zemanê nû. Ahmet Güneştekin hunermendekî Kurd e. Li Batmanê derketiye, bi hunerê xwe li dinyayê olan vedaye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka. Ji Stenbolê em diçin Silêmaniyê li ba hunermenda genc Tara Abdullah. Got ev keça hunermend di temenekî biçûk de bal kişandiye ser hunera xwe û zîrekbûna behremendiya xwe. Rêbaz Mecîd ev raport di derbarî Tara û hunera wê de ji me re amade kiriye. ناوم تارا عەبدوڵایە، سەرەتا لە مەکتەبەوە نیگارم کێشاوە و دواتر حەزم لێ بووە و چوومەتە مەحەد و ئێستا لە جامیعە. ئیشم زۆر زۆرە، مەسەلەن ئەگەر باسی ستایل بکەین لەوانەیە من بە چەند ستایلێک ئیش بکەم و گەر باسی ئەوە بکەی من چەند ئەمانە چین لە دوام ئەمانە زەیتین مەسەلەن ئیشەکانی تر هێڵکارین ئەوانەی تر گرافیکن پەیکەرن چکە من کاتێک کە ئیشێکەکەم حەزەکەم ئەو ئیشەی من بە چ شتێک تەواو ئەبێ بە چ شتێک ئەو ئەوە ئەگەیەنێ بە من ئەو پەیامە ئەگەیەنێ بە من کە تەواو بۆ بەوە بەو جۆرە ماتریاڵە ئیشەکەم. هەموو ئیشەکانم ئەبێ هەموو ئیتمام هەموو شتێ بخەمە سەر خۆم هەم لە ماتریال و هەم لە پرۆژە هەموو شتێ چکە لێرە یارمەتی دەر زۆر زۆر کەمە و دواتر کۆمەڵگە و ئەو خێزانیش بە هەمان شێوە دیسان و قورساییەکەی ترن بۆ سەر تۆ لە باتی ئەوەی یارمەتیت بدەن بەعکسەوە ڕێگریە زۆر و بەهەمان شێوە کۆمەڵگەش مەسەلەن مەسەلەن ڕەسم گوناحە یان ئەم جۆرە شتانە و هەموو جۆری تر کەوا کە ڕێگری لە تۆ دروست بکات و کارەکە زیاتر لێ قورس بکا. من هەموو ئەو ئازارانەی کە لە کۆمەڵگایە بەرمەکەوێ هەموو ئەو ئازارانەی کە لە چواردەور و لە خێزان و لە ئاین و لەمانە بەرم ئەکەوێ من لە ڕێی ڕەسمەکانەوە تەعبیر لەو هەموو ڕەخنەیە ئەکەم کە لە ناو مێشکی منایە تەعبیر لەو هەموو پرسیارە سەیر سەیرانە ئەکەم کە لە ناو منایە و ئەتوانم لە ڕێگەی ڕەسمەکانەوە خۆم و ئەو دنیای خۆم بێنمە دەرەوە بەبێ وی هیچ کێشەیەکی زۆر گەورەم بۆ دروست بکا. چونکە هەنێک جار قسەکردن ئەونەی کێشەی زۆر زۆرە بۆ دروست دەکات هەتا ئەگاتە ڕێگەی کوشتن و نازانم چەنەها جۆری تر بەڵام ڕەسم دنیایەکی زۆر بێ سنوورە دنیایەکە کە بەبێ هیچ سنوورێ توانی تەعبیر و پرسیار و ڕەخنەی خۆت بخەیتە ڕوو. Komîna Film a Rojava li bajarê Qamişlo ya got sala 2015 de hatibû damezrandin çalakiyên balkêş dike da ku sînema bi zarok û civaka kurdî bide naskirin. Ji ber wê jî wan dest bi proja Sînema Gerok kiriye da ku karibin derfetê bidin her kesekî sînema nas bike û filman temaşe bike. Zana Umer ji Qamişlo ev raport di derbarî Sînema Gerok de ji me re amade kiriye. Dema sînema û zarok bi hev re tê gotin, li Rojava yekser şewata sînema Amûdê û dîmena şewata zarokan li ber çava radixîne. Trajediya şewata sînemê ku di sala 1960 de pêtirî 300 zarok di sînemeya Amûdê de şewitîn. Komîna Fîlm a Rojava ku di sala 2015 de hate damezrandin, dixwaze vê trajediyê şişê civakê rake. Li jêr navê Sînemeya Gerok, Komîna Fîlm a Rojava dest bi pêşkêşkirina fîlman li seranserî gundên herêma Cezîrê kiriye. Sînemeya Gerok bi taybetî zarokan armanc digire. Hezkirina sînema û bicihkirina çanda temaşekirinê yek ji armancên sereke ne yê vê projeyê. Sînema û hunera bedew ku xwedî erk û nameyeke civakî ye, divê baş cihê xwe li vê xakê bibîne. Derhêner Şêro Hindê ku yek ji birêvebirên Komîna Film a Rojava ye û yek ji kesên ku bi salan e bo avakirina çanda çêkirina filman dixebite, ji Dengê Amerîka re zelal dike, dibêje, Tevî hemû êrîşan ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, em hewl didin ku vê hunerê di civakê de biçesibînin, nemaze di nav zarokan de. Yanî armanc vê nîşandanê ku em dikin, pêşxistina sînemaya ku em li dixwazin Rojava geş bikin, ne tenê Rojava li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî. Ji milekî de em dixwazin nîşandanê pêş bixin, çanda nîşandanê pêş bixin. Ji milekî din de em dixwazin karê çêkirina film li Rojava bigê astekê, bigê têkeve destê her kesî de. Ji ber ku her dem zarokên gundan têne paşguhxistin û ji gelek çalakiyên çandî yên ku pêwîst e zaroka beşdarî wê bibin dûr in. Giring bû ku ev xebat berê xwe bide gundan û zarokan himêz bike. Hogir Qolan ku yek ji endamên Komîna Film a Rojava ye, ji dengê Emerîka re dide zanîn ku ji ber xwestekek û gelecana zarokan ev çalakî dê li ser dirêjahiya du mehan jî berdewam bike. Heta niha em derbasî heşt gunda bûne, yanî gundê ê ê herî kêm hejmar hatî ne dibin ya sed zarokî re hatî. Yanî em bêjin heşt gund, em ê bên 800 zarok û di ser hatin li filma hazir bûne. Herî kêm 800 zarok hatin heta niha. Ji xwe gundê ê li pêşiya me jî hîn gundnî pir mezin ji gundê me derbas kirin mestir hîn mane. Ev yekem car e ku filmek li gundê Gurbawî yê girêdayê Qamişloyê tê nîşandan. Li gorî Zîlan ev çalakiyeke pir baş e ji ber zarok bi komî tevlî temaşekirinê dibin. Di nêrîna me de çawa derbas dibe ev proje? Proja kî gelekî baş e. Zarok kom dibin yanî kombûyînek çêdibe. Ev zarok hev nas dikin meselen tên bi hev re dilîzin û bi hev re temaşe dikin. Filmekî ku mijara wê jî balkêş yanî ji zarokan re. Yanî em vî karî baş dibînin. Nava gund zarokê gund çawa kom dibin yanî ev kar Ji bo ji bo komîna sînema jî em wan jî spas dikin yanî. Dûrî rewşa şer û dîmenên bi êş û dijwar ên ku hêzên tundraw bi êrîşên xwe re ser herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê belav kirine, hindek sazî mîna Komîna Film a Rojava dixwazin dîmeneke bedew a nirxên aştî û hevjiyanê di riya sînemayê re belav bikin, bi taybetî ji bo zarokan. Ji bo bernama Heftreng, Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo. Hunermendê şêwekar Qerenî Cemîl yek ji hunermendên bi bandor e di tevgera hunerî li Herêma Kurdistanê. Bi keda xwe karîbû kovara şêwekar derxîne û beşdarî damezrandina beşê hunera ciwan li Zanîngeha Selahedîn bibe. Qerenî berî her tiştî hunermendekî xwedî şêwazeke taybet e û ta roja îro jî ser wê şêwazê kar dike. Peyamnêra me Narîn Rustem serdana wî kir û ev rapor di derbarî Qerenî de amade kiriye. ژێرزەمینی ئەم باڵەخانەیە و کۆمەڵێک تابلۆی بەیەکەوە بەستۆتەوە، هونەرمەندێکە. قەرەنی جەمیل. نزیکەی نیو سەدەیە وێنە دەکێشێت و هێشتا یەکەمین پێشانگای هونەری خۆی لە بیر نەچۆتەوە. یەکەم پیشانگام هەقیقەت پیشانگایەکی تەجریبی بوو کە وەکو گەنجێک تازە لە پەیمانگای هونەرە جوانەکان هێشتا تەواوم نەکردبوو وا بڵێم لە بەغدا بووین ئەوە پیشانگایەکی وەکو وەکو قوتابیەکی هونەری ئەو پیشانگایەم کردەوە. پیشانگایەکەش پێکهاتبوون لە هەندێک کاری ئەکادیمی و هەندێک کاری تەعبیری. تەعبیریەکە بۆ ئەوە بووە تا بتوانم ئەمن تا چ ڕادەیەک بابەت لە ناو تابلۆ و ناو ئیشی هونەری بەرجەستە دەکەم. بە ڕای هونەرمەندەکە لە هەرێمی کوردستاندا شێوەکاری هونەرێکی تازەیە و هەر ئەمەش وای کردووە داهێنەری هونەری دروست نەبێت. کوردستان داهێنەری هونەری هونەری شێوەکاری بە گشتی وەکو وەکو هونەر زۆر نوێیە یعنی ناتوانین وەکو ئەدەب لە ناو کورد حیسابی بکەین کە مادام نوێیە بە حکمی ئەوەی کە ئەمە چەند هونەرمەندێکین مێژووی ئەو هونەرە دەگەڕێتەوە سەر ساڵانی پەنجاکانە تا ئێستا ئەوەش وای کردووە کە داهێنەن داهێنەر لە بواری شێوەکاری لە کوردستان یەکەم کەم بێ دووهەمینیش جدی نەبێ. لە بەشێکی تابلۆکان مردن دەبینرێت، بەڵام بۆ قەرەنی جەمیل ئەو مردنەی بە ڕەنگ پێشانی دەدات دروستکراوی خۆیەتی و مردنی سروشتی نییە. ئێستا لە ئیشەکانی من مەسەلەن تا ڕادەیەک باسی مردنم کردووە، بەس مردنێکی تراژیدیش نا، باسی مردنێکی شاعیری، مردنێکی ڕەنگ، مردنێکی کە ئەو بابەتانەی کە من لەسەرم ئیش کردوون چ باسی خاکە، باسی. ئینسانی وەهمییە یاخود باسی حەزارەتێکی وەهمی دەکەم ئەوە نەوعەکە لە مردن، مردنێکی ئەزەلی. یانی لە ناو ژیاندا باسی مردن دەکەم، لە ناو مردندا باسی ژیان دەکەم، تێکەڵاوە یانی بە خۆی جەدەلێکی فەلسەفییە. ئێمە ناتوانین ئێستا من و تۆ باسی مردن مردن بە هەموو نەوعێک باس بکەین، بە خۆی یەک نەوعی هەیە مردن، ئەویش کۆتایی هاتنە بە ئینسان. هێشتا ڕەنگەکانی سەر پالێتەکە وشک نەبوونەتەوە، ئەمەیش سەرەتای ئومێدێکە کە ئەوەندە نابات بە دەستەکانی هونەرمەندەکە تابلۆیەکی تازە دێتە دنیا. نارین ڕۆستەم دەنگی ئەمریکا، هەولێر. Li Hong Kong pêşengeheke taybet li dar ket ji hunermendên kevnar yê Çînî re ku hunera Çînî gelekî zengîn kirine û mamostayên pir mezin in di dîroka Çînê de. Ev pêşengeh bi awayekî dîjîtal hatiye amadekirin ku ciwaniyeke din daye van berhemên ciwan û balkêş. Li Hong Kongê di pêşengehekî de wêneyên herî navdar yên Çînê bi teknolojiya herî dawî hatine veguhertin û bi şêwazekî nû ya dîjîtal hatine diyarkirin. Wêneya bi navê di dema Festîvala Qingmingê li serenserê çem ji aliyê hunermendê serdema sedsala donzda ya Împaratoriya Çînî Zhang Zejuan ve hatiye çêkirin. Ev berhem wekî xizneyek neteweyî tê nirxandin û ji ber bandora wê ya girse ya li ser hunera Çînê tê hemberkirina Wêneya Mona Lîza ya Leonardo da Vinci. Em dixwazin mêvan ev wêneya çanda Çînê fêm bikin. Her wiha bi taybetî jî ciwan û zarok wateya bingehî ya hunera wênekêşanê fêr bibin. Bo vê jî em hêvî dikin ku bikaranîna gelek hunerên nîşandar ew ê li ser wan bandorek baş bikin ku ew zêdetir ji wêne û wênekêşanê hez bikin. Bi forma dîjîtal mirov dikarin zêdetir di karê alîkar bibe ku mirov pirtir serlêdanê bikin bi şêwayek keyfxweşî û kelecaniya zêdetir. Ez vî berhemî gelek baş nas dikim. Ji bo vê jî dema min bihîst ku ew ê bi forma anîmasyon were pêşkêşkirin, ez ji Guangzhou hatim ku xwediyê vê serferaziyê bim. Bi rastî ev berhema li ber çem dema buharê gelek navdar e, bo vê jî ez bo rêz girtina vê pêşengeha bê hempa hatim. Min difikirî ku ev ê pêşengeh pirtir gelerî û klasîk be. Min hevî nedikir ku teknolojî di pêşengehê wekî modern de were bikaranîn. Gelek ji xelkên Efrînê li bajarê Kobanî bi cî bûne piştî ku Tirkiye dest daniye ser bajêr. Nivîskar Mehmûd Çeqmaq yek ji wan kesa ye ku karîbû bi keda xwe Weşanxana yekem li Kobanî veke û dest bi xebatên weşanê bike û lê Mehmûd hêviyên xwe ji vegerê re hîn qut nekiriye, çavî wî li vegerê ye ku here Efrîn careke din. Mehmûd Çeqmaq nivîskarekî Kurd e ji bajarê Efrînê ye. Piştî ku li gel bi dehhezaran ji xelkê Efrînê li ser destê grûpên çekdar yên bi ser Tirkê ve û artêşa wê hatin koçberkirin, berê xwe da herêma Kobanê. Û piştî zêdeyî salekê ji koçberiyê, Çeqmaq dest bi avakirina weşanxaneyekê li gel ciwanekî Kurd ji Kobanê ku li dervayî welêt e, dike. Çeqmaq ji bo Dengê Amerîka dide zanîn. Ku avakirina weşanxanê xewna wî ye berî sê salan bû û wî dixwast ku li Efrînê vê projeyê li dar xe. Lê rewşa koçberiyê ew neçar kir ku projeyê li Kobanî ava bike û navê ava lê bike. Dê di zû de. Proja ku sed mêjî me de hebû belkî du sal sê salîn em li Efrînê bîn me proje hazir kiriye em weşanxanakê birêxin lê em me dizanê derfet şikê zehmet e û taybet derfetê aborî yanî temwîlek mezin gerekê xwe ye. Piştî dagirkirina Efrînê û koçberî û em hatin Kobanê em halê hazir bi cih bîne. Bi rastî projeyek wek vê weşanxane li Rojava giştî û li Kobanê bi taybet girîng e çêbibe yanê. Bîtirî yanê encamê me lê gelek in. Yek lê demê em tê re derbas dibin niha nîvîskî belge bê. Yanê dîkmontrî bê her merhele em tê re derbas dibin were yanê niha jî pir gelek kes hey dinivîsînê çêrok e, helbest e, roman e, lêkolîn e her tiştek e em jî karibin yanê di milkî de bi alîkar bin vê xelkê re û bi taybet di domnî siyasa me giştî de ê ê wek weşanxane em dixwazin kesên hene veşirtîne. Qelemê we xurt e, fikrê we baş e, pêşketî ne, ostê we heye lê em derfet tune ne. Dibêk ji bo kesna re hinek hew du izlê de diîşin, veşirtî ne, ne ne di pêş de ne. Em di di yanî çalakiya me, kara me ez dixwazim ez bi wê kes nagînim û hene pênûsê xurt li Kobanê hene û Rojava giştî hene. Weşanxaneya Goa yekê ye li bajarê Kobanê ava dibe bi weşana pirtûkeke nivîskarekî Kurd ji bajarê Kobanê dest pê dike. Çeqmaq û hevkarên xwe hewl didin ku projeya xwe meztir bikin. Lewra di hundirê weşanxaneyê de pirtûkxaneyekê jî bi rêva dibin ku nêzî 3000 sernivîsên Kurdî, Erebî, Tirkî û her wiha Îngilîzî tê de hene. Li gor Çeqmaq û hevkarên xwe ku armanca wan ji vê yekê çanda xwendina pirtûkan di nava civakê de vegerînin. Ne kirîn û bazar e û ne jî firotan em bêjin. Armanc kesên hane ku em bêjin raman, fikrên xwe yê di hundirê xwe de temirandî li cem me xwe binasîn, li cem me li cem me yên hundirê xwe de biderxînin. Em dikarin bêjin piranî xwe nêzîkî 3000 navnîşan, enwan tê dîtin. Ne tenê em bêjin em Rêçeke tenê em bijîn yan yên kurmancî bes ê kurmancî ne na. Yên soranî tên dîtin, yên kurmancî, yên erebî, yên em bêjin ferhengokê erebî, yên kurdî, îngilîzî her wiha û em dixwazin ne tenê em bêjin va her kesê ku tê cem me hêviyên wan, daxwazên wan çi bin em dikarin ji wan re yên tineyî peyda bikin. Tê zanîn ku piştî şerê Kobanê û avakirina wê gelek proje bi rê ve diçin, yên fermî û her wiha yên sivîl. Mîna vê projeyê ku kesayetên rewşenbîr yên hindir û dervayî welêt pê radibin. Ev yek jî dikeve di warê vîna vî xelkî ku ji mirinê jiyanê çêdike. Namze ku dever ji aliyê Tirkê ve tê gefxwarin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê. Kela Wanê yek ji kelên dîrokî ne di wê herêmê de ku di serdema Orartiyan hatiye avakirin li gorî dîroknasan. Ta roja îro jî cihê geştyariyê ye û xaleke dîrokî û ciwan e di rûwê wê herêmê de. Tê bawerkirin ku Qeleha Wanê beriya dayikbûna Îsa Mesîh di sedsala nihan de ji aliyê qiralê Urartuyan Sadurê kurê Luputrî ve hatiye avakirin. Bajarê Wanê ku Urartuyan wekî Tuşba bi nav kiriye, di heman demî de paytexta vê şaristaniyê bû. Urartuyan li ser qelehê cihên îbadetê, nivîsên bizmar, odeyên goristanê, sarincên avê û bend çêkirine. Ev qeleha bi heybet di roja îro de jî ji bo geştivaniya bajar bûye çavkaniyek pir baş û her sal hejmarek zêde gerok têne serdana wê. Dîrokzan û pisporê herêma Wanê Îkram Îşler ku li ser dîroka Urartuyan de lêkolîn dike, got ku Urartuyan li derdorê Wanê dewletek xurt ava kirine. Wekî civakekê ku ji konfederatîf ji eşîretên van deran xwe gihandine hev dewletek ava kirine. Bi wê dewletê çêbûye. Qeleh li pêreva behra Wanê li ser zinarekî 800 metre dirêj û nêzî 100 metre bilind hatiye avakirin. Kela herî mezin kela Wanê ye. Ji ber ku ewa wî pir xweş e, cihê wî pir xweş e. Nakeve destê dijmin yanî parastina wî pir hêsan e. Ji ber ku parastin hêsan be dora kelê av kolane, erd kolane, av tijî kirine. Her wiha li derdorê qelehê bermahiyên bajarê Wanê yê kevn jî hene û li vir kolandinên arkeolojîk jî tên kirin. Îşler anî ziman ku Urartuyan di warê bajarvaniyê de pir berhem li dû xwe hiştine. Ji aliyê kelçêkirinê ve, ji aliyê avanînê ve, ji aliyê bayindiriyê ve, ji aliyê em bêjin şehir avakirina avakirinê ve tu kesî li Wanê weqasî Urartuyan nexebitîne. Dîrokzan Îşler di axiftina xwe de qala baweriya xwedawendên Urartuyan jî kir. Vira du hev derî hene, du hev derî yekî wî yê Xaldî ye, Xaldî xwedayê herî mezin e ji ber ku ê dinê jî yê Taîşeba xwedayê duyemîn e. Xwedayê din jî dûra tên dixwe evana bawer dikin ku nava kevir de xwedayê rojekî derkevin werin ji ber wî derî çêkirine li vê derê. Qeleh herî dawiyê di sala 2010 de hate restorekirin û bircên wê ji nû ve hate çêkirin. Îşler derbarê restorasyona Qeleha Wanê de jî hin nêrîn anîn ziman û wiha axivî. Lê mixabin dîwarên ku nû hatine danîn bi cîh cîh hişyane, bi cîh cîh tep bûne. Wekî ya Urartuyan ez texmîn nakim hezar salî ne yani hezar sal belkî sed salî jî yan here yan neçe. Mixabin li gorî orjînala wî nehate avakirin, nehate restorekirin. Lê dîsa jî em dibêjin baş e ku restore kirine. Her bî jî ê ku restore kirine, ê ku Fikirîne ê ku ew pera daye, ê ku hatiye daye çêkirin, hostayê ku çêkirine, em spasdariya xwe li wan pêşkeş dikin tabî. Ev qeleha dîrokî ku hezar sala zêdetir li ser piya maye, hê şahidiya ji dîrokê re dike. Em hêvî dikin ku ev berhema dîrokî hezar sal dîn li ser piya bimîne. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Bînerên hêja me bernama xwe ji Stenbolê dest pê kir û em li Wanê gihiştin dawiyê. Bi çend raportên rengîn û ciwan di derbarî huner û çandê de. Heyanî bernama dinê çavê we li riya me be, bimînin di xêr û xweşiyê de li gel silav û rêzîn.